لالeyên reng bereng bi dîmenên xwe yên xaşiktir park û meydanên Stenbolê xemilandin. Di çarçoveya Festîvala Laleyan de ku ji hêla Şaredariya Stenbolê ve hate sazkirin, li deverên cudayên bajêr 7 milyon û nîv kulîlk ku bêhtir lale ne û ji 106 cûreyan pêk tê hatin çandin. Very nice. The smell is very nice. هەمووی گوڵی جوان و ڕەنگاوڕەنگن. گوڵی جوان مرۆڤ دڵخۆش دەکات. من بۆ خۆم عاشقی گوڵم. ئێستش بە ملیۆنان گوڵی لالی جۆرا و جۆر لێرە هەیە کە هەر کامیان بە ڕەنگ و شێوازی تایبەت بە خۆیان ئەم سروشتەی ئێمەیان ڕازاندووەتەوە. So it's good. From Bulgaria. Ji bo dîtina laleyên ku xemla xwe daye ser bajêr, gelek geşyar jî berê xwe dan ciyê Festîvala Laleyan. It's very beautiful and the place gelekî xweş e, dîmenên newaze li vir hene. Ji Bulgaristanê li gel hevjîna xwe hatim û em bi dîtina van dîmenan gelekî kêfxweş in. is really amazing. Laleyên ku li cîhanê zêdetir li Holandayê tên hilberandin û bo Tirkiye jî tê hinardekirin, lê di salên dawîn de li bajarên cudayên Tirkiye jî dest bi hilberîna laleyan hatine kirin û bi hilberîna zêdetir laleyan hewl tê dayîn, lale bibe remzeke ji wî welatî. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.